Wele zozanê me nenaseye. Wele neye wa beskone berane wa qontase. Wele kulugo xemige sedile misêne minê nezanê ye hevalo hogirê min çiqas lê lê Weylan mijarê. Wele ve me biçine bazu zor zuzaneke. Em ê beke bîge be pêre borî vê tam neke bû. Wele miradil dilgê min rebenê Xwedê debî wo Xwedê tealê banî re xwe hasinekê lê lê Weylo mala min ê. Ewrigo ewrigê vê havînê. Ewrigo ewrigê vê havînê lê lê bû. Wele maligê me wêj gosî bakir û danibî bargehê li kerem perînê lê lê bû. Xwedê we me heta serwar û warkûzê havînê bîte deynekê bîro mehelê malan û şêgbînê lê lê bû. Weyla mala min ê. Wele welat welatê verhayê. Wele hec kesê çino hedînayê. Weylo molo min ê pone weze bije. Cihê delalê dilê dayko bijî li xerîbiyê nayê bû. Heylan min jor û heylan te jorê bû. Dinya alemê girtibê dost û her biyarê. Min rebenê Xwedê tenê ne bangelê ew ne hawarê. Hoy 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 hoy. Hey ho hey ho. Saeta te xweş be mala te ava be. Ji bernama Awazên Beşertê dem baş temaşevanên hêjan vê heftê li navenda Şirnexê mêvanê bernama me yê vê heftê Asiyeyê em ê na tev di bi hev re Asiye nas bikin em binerin Asiye kî yê merheba ji te re. Merheba ser çavan gel li xêr hatî ser çavan. Gelek spas. Hûn jî her sax bî sipasî hewa dikin. Sax bî Asiye. Asiye tu karî ji bo temaşevanê me tu xwe bidî nasîn? Ez Şirnex dirîne. Erê. Ve çend sal e. Ve 20 sal e zelamê min nexweş ser cihê xwe. Zorûgê min jî hûîrin. Ez jî hêdî hêdî îdara wa dike. Ew ji min tê. El çi dinêve, el çi kereng, el çi sîre, el çi bîgê, el çi sûyos, el çi. Ez xebata mal ver jî dike û zorûgê xwe re jî nangê çê dike û ez dirûîne. Zilamê te te got hevalê min nexweş tu zarokê xwe tu debara wan dikî. Eh, nexweş e, Gul û giyayê. Eh, ew se. Erê tu mesele vana tu dere dide hevjîya tu tînî difiroşî tu çawa dikî? El firoş ez zorûgê xwe re el firoş el de ferdegê or yê tanekegê don yek berenc yek sovor em dixwe û em dirînî şekir ji xwe dêre. Em çî sîrgo em tînî em firoşî em ji xwe re çêdikî em çî panîrî dikirî em jî tînî ji xwe re çêdikî û em dixwe û em dirînî. Em dixwe. Hûn tu kîja giyayî tu top dikî tînî difiroşî? Sîre, kereng û sûyos bîgê. Bîk. Eh, bîk. Em ê tînî. Tu tiştî em nayînî. Em çi kewzana, em kewzana jî tînî. Em çi yer fisteq û zorikê xwe re tînî. Em çi bikî dara zorikê xwe re. Baş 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 hûn baş dikin me xerab e. Baş e. Wellahî gelekî baş e. Ew pere? Evên di zalamê me ez baqitiyo wî jî stîne. Di zalamê me jî zalamê me ti ew gonî ne. Em 100 milyonotînî hêje 4 milyonê bû. Hiti xwe digire. Ev dî xwe nagire. Malê dewletê bûş e. Yani keda destê me re halê cuda. Helaltir e. Tu çî tehbîl bînî, tu çî seyçê, tu dî ser moro, tu dî ser goyo, tu dî ser hirço, tu dî ser barozo xof nîne. Cur xof nîne em no tirsî û em alî çî wî pincarî tînî. Mesela dema tu deri çiya, dema tu deri kerenga top tu ku edbim tu kî derin hûn çend heval derin bi hev re? Em cano du heval, em sê heval, em 15 ensanî, em çi em alî bilav dibî. Heta em kîskê xwe kereng dikî. Em ê çî sêrtê wî ve em ê çî bîgê, em ê serê wa çiya kevî heta em kîskê xwe bîyê tînî. Em tînî jî, em him bibînî jî em bonê yodî not kî. Em bijî em hima kîskê xwe dogî dilê yodî bila û vale bi. Halbuke ne welî ye. Lozim e mû we yek bi. Piştî ew jî 200 milyona serê xwe li di jî 200 serê xwe li di. Demê ev bibîne dije xwe ez ê kîskê xwe ki tejî nîgazê bo ki wa. Yani tu derekê bîn lê pir heye tu xwe hebe. Ez ê ez ê ki û ki ez ê kîskê xwe. Asya Te got ya ez derim ez debara zarokê xwe bi destê xwe dikim. Te got ez baqiciya hevalê xwe distînim. Xwest nexweş tu baqiciya wî distînî gelekî nexweş î. Ey wala. Çi nexweşiya wî? Nexweşiya ku mir ser de hate. He komir. Ku mir ser de hate boy fencelî do ya taxliye. Yani di ocağa komirê dixebitî. Ocaxa komirê dixebitî. Ocax ser de hat. Ay gelekî heyf. Ava 20 sal hemû biçek. 20 sal. Xwe 20 de. Erê. Xwedê welî jî xwedê doromet dike. Wele zehmet bi rastî jî. Aşê dewletê ne tu tişt e. Ez ê du goş texli dawîne dengê min sehnekî neke. Na na. Asya Te na te tu dixwazî strana bêjî ne? Yani te em dixwazin yani dengê te gelek xweş bû bi rastî jî em dixwazin tu ji me re niha stranekê bibêjî. Dîsa bîje. He bêj. Yeşemiranê weşemiranê Mala bavê weşemiranê me coyo kêyê şower behraya vanê. Mala bavê weşemiranê Şemî rayanê wedê kuyerene. Mala bavê weşemiranê Heye kuyereye wedê yarene. Mala bavê weşemiranê. Gelekî sax bî spas. Saeta te xweş be. Asya tu mesela li vê herêmê gelek vê strana Şahmîranê tê gotin. Ev stran kê gotiye? Ev Destpêkê de. Xwedê hevalên me gotîne. He. Yani tu ji kê elimî ye? Ez hemû Dayika xwe ji welê kê? ji dayika min stranbîj bî. Ne. Dayika min gel stranbîj bî. Milet jî çira hûrî dengê he xweş e, em jî dengê me de ji dayika me be. Boyê me me nedîti stran goti. Ew jî welê xweş digoti, lê belê me nedîti boyê me goti. Me têr boyê xwe nedîti. Me nezanî çi qedî em ji boyê xwe re bigirî, Welî boy me çû. Lê ciyo me extiyar bî nûgo ciyo me jî çû rehmetî. Rehme Xwedê li wan bî inşallah. Xwedê razî be, Xwedê te efû ke. Dayiko me jî çû, bo jî çû. Em vê ji bo alimî. Me xwe ne dizanî lê em biçe kûdê me digote. Me digote me digot ko dengê me xweş be, o nexweş be. Me fekem her pênc şeş xwe dengê me çê dixweştirî. Her çor biro jî dengê we jî welê xweş e. Birayê te ya. He he birayê jî dengê xweş e. Hûn xwedê malî bîjî. Hûn dibêjin. Mesela em çi daweta dibîjî, em çi xêrî dibîjî, em mal vedibîjî, em çi dinê vedibîjî. Dema hûn derin pencerê ji hûn dibêjin. Hola qirame serê wa çiya dikeve. Wala dibêjî bo ev dengê Henîfê Kurdî nehatî va dera. Ku me ji me re jî bîjî em jî xwedê em şewere na. Erê. Asiye te goya Dengê me xwişk û bira tev dixweşî. Hûn qet ewa hûn dîwanê çê dikin mesela em bêjin hûn çend xwişk in? Şeş. Şeş xwişk û çend bira? Çar. Xwedê wan sar bikî şer. Hûn mesela hûn bêj em dîwanekê çêkin hûn giş qe bi hev re dibêjin ya na? Em têk de dibêjin. Ne. Gelekî xweş. We qet qeyd çêkirine ji bo xwe, bo zarokê xwe? Welî em bêjin zarokê xwe re. Gelekî baş. Xwedê Asya ez jî min jî pir dixwest ez dengê min pir xweş be strana bêjim ama işte ê min jî deng tune yê. Ê min jî bavê min jî berê wexta ciwaniya xwe de bavê min jî stran gelek xweş digotin. Ez zanim ama işte deng deng tune dema min emeliyata dil bûm ez îcar damara dengê min jî pê hat birîn. Sessizê wê çû. Dengê te çûye. Xwe dîsa ji me re bije belkî tiyê te jî nexweştir jî be. Lê me nexweş e. Pir xweş e dengê te. Xwedê dengê te gelek bilind û xweş e Asya. Wellê saeta te xweş be bi rastî jî. Ha bicav her dugin her jî bîj wê hê xweştir ke. Ne xwişkê te jî zanin ne? Xwişkê te jî zanin. Xwişkê min jî zanin. Em ê rojekê herin cem wan jî em ê bêjin bira ew jî ji me re bêjin. Bira ew jî ji me re bêjin. Carekê em carek du werin em ê herin cem wan jî. Erê çi xweş. Nervodonin jî? Ne. Ne. Xwên min nervodonin dûrin. Hema ku bin em ê herin wan bibînin. Ma dengê te xwe xweş nayê wan jî war xweş. Yê war jî şê min xweştir e. Wala ew dibîjî ge heznî dengê wî ca nexweş biye. Ji hesedê ku dengê min. Yani dengê te xweş e û ji te dihesidin ha. Ne. Ez dihesidî min. Ez xwe dibîje ez seyo dengê xwe dike ez xwe ji xwe re digirî. Ne were. Ez bêla nemo ji xwe re a bêje feke pîr bînê çawa ez ê xistin. Tu ne pîrî lê. Belê û xwedê ez o pîr birî. Xwedê Asiye tu çend salê tu pîrî? Belê xwe ez o çûyî pênciyê. Ema pêncî pîr e. Ey wala xwe min pêncî pîr e. Neke ji ana xwe pîr neke bisekin hela. Bisekin corê. Hîn tu lazim e dengê te hîn lazim e ji bo me. Xwe ne mij deve xwe ne codê. Keçi keçi ma wele bi rastî ji dengê te gelek bilindî xweş e. Bilinde xwe. Wele. Ne mij be min re nebîro ne pencere belkiye. Na na tişt nabe guh ned miletê ma tu guh bid miletê oho dev jê berd. Erê Asya. Erê. Erê Asya. Îja aneka mesele hûn çend cûrê strana dibêjin? Stran? Hûn çend mesele em bêjin stranê hinê, stranê dawetê, stranê payîzok, delalok, stranê ser dila, ser evînê hûn kîjanî dibêjin? Em serî zova dibêjin, em lêlêbîkê dibêjin, em heyla logo dibêjin, em Boyndî dibêjî em hema kî jî bi em li dî nêbû em çî. Erê. Xweş in mala dibêjî gelê dengê hewa xweş e lê ez dibêjim dengê me nexweş e. Ne ê ji xwe meriv dengê xwe naecibîne. Heta mû fetkiyê xwe xwedê şiye hene xweştir e. Ê jî aneka te goya êk te aneka va got. Ser henî û ser ela îca aneka ez bêjim ji me lolo lawko ji me re bêje. He lawikî ke ez bêjim. Erê. Leyla delal leyla delal leyla delal were mala yo yo. Rabe mêvanî lê Wela mala min e we zeşte re şerî bikê we berxigê lê yê lê yê. Lal ber beranî lê yê. Wela demê bira goga kanîge we ze bijin şivan kor bîlo bû. Olar çolê nevanî lê yê. Keçkenînê bijehnarê şaxa hevlerê lê yê. Lal mişînê lê yê. Ola hewa geşere kula miralîl daylo bo. Ola vetejîne lê. Weyla mala min ê ve zenge bikî terkika delalê mala bave xwe ji hêdî hêdî. Ase darge bêdar bestiye lovo la bişedîne lê. Ay saeta te xweş be Asya, saeta te xweş be. Bi rastî ji dengê te gelek xweş e. Wellehî dengê te gelek gelek bilind û xweş e. Te vê stranê a kê yî? A te yî? Ev lawik e. Yanî kê gotî vê a te ji kê fêr bûyî? Ev he. Xwedê min şeno girt. Ne. Welê em çûyî dinê ve. Erê. Welê milet got got ko logo bijin min got ev la me logo bijin. Me ne zo lowikî jigin. Erê. Heta em xwelê fêm bî û mahsan bî û me fekî lowikê me nîgo got. Delalî yanî. Em gelkî zonî bî jî. Lê belê em îro Di vo de ye em nikorî bîjîn. Hal xwe nî kevin vebiyo, te hetû yî vor qir bikiyogê tu kesê hoş te tune bî. Lê demê tu çûyî serê çiyogê tê rûnî û bîjî. Li wê dê xweş e. Mamûd kor va da bîjî cîranê me yê bijî ku ev dîn bîne, ku çi ji bo hatîne, ev çi re ev qêr dikê gê. Ez ne bawerim çimkî ê vê herêmê giş strana dibêjin. Deng diçe dema nabê ji vana dîn bûn ez ne bawerim dibêjî wa dibêjin ne. Ji ku çi ro dibêje? Ji ber ku her kes dibêje. Ku çi ji rastiyê hatiye ku em çi fekî gê ku çi jî hatiye. Birê Evdê hate wê li jo. Roja Îdê hate Got xwe siyo min got hey. Cîranê te yanî. Cîranê min ji jo. Erê. Got xwe ez ê roj geyê an tu yê mala me an ez ê wê. Min got xêr e keko. Got xwe ez ê ez ji xwe re qêr kî hema min gêl gêl kî welî zeman gehên ji xwe re berdigê welî piçkê biqehirin. Min got dê ku bije min telefona xwe donî û dê ew yê got û min dest û girî kir. Erê. Yo cîrana me dî hate Leylê. Got xwestê cala min got qey te û birê Evdê destê girtiyên dawetê dikî çi ew çi giye tu dikî. Ê min got wela weliya roja îdê ez zarokê me ne li va dane mot qehirê. Ji vê dinyayê re feke vê dinyayê feke vê qehrê hinê bijî dûra vana qirhêskê hina xwe xeniqand hin holê hate hin holê hate. Ê keyfa însanî nema. Serê însanî tejî biye pî qehrê. Hêdî însan nikare însan ser xwe ve nayê. Em ê nî got ser xwe vê em ê çi kî? Em li xwe çi bikin? Tu zana Asya wexta ki em bêjin te got ya yek xwe dixeniqîn û yek dimir û yek îşatê dike û yek her tişt yek tişkî dibe û meriv dihê wê kêfê namîne bi mere re. Ama demek tu dibêjî tu ne ji bo kêfê tenê tu ji bo êşê jî dibêjî. Ez ber nexweşê min do piçkî welî morûrê însanî ve bi welî serê min berde. Ez bijî ez hûn neke ez ê oxlê xwe winda ke. Çunku qehr e. Rast. Mo di mal ve ye, mo nikare. Dema mesela tu stranekê dibê bîna te fire dibine, bîna te derdikeve. Bîna min fire dibe. Min bibe ez ê girî, min bibe ez ê kene, min bibe ez ê robe destê zarokê xwe girê dawetê kir. Demê Mûsê min got piçkê bîna min fire. Hevrê çi tu pî bî, pir tu dest pî bîye. Gerek tu xwe xwe vê keyfî, vî dengî, vo strana tu pîr nebî heye. Yani ew nîgo pîr dibin. Nifxwedê Asya heye mere her pêr dibe lê dema dilê meriv eşq tê de be ne eşqa ez jî evînê re nabêjim eşqa her tiştî mesela em bêjin eşqa jiyanê tê de be mere zû zû pêr nabe. Derdê mere çiqa jî hebe tu wê tu bi wê eşqê dijî tu bi wê evînê dijî çimkî. Ê pekî ez tiştek tişkî bibêjim te goya hevalê min nexweş li erdê ye. Zilamê te. Yani hevalê te. Tu tu qet ji bo wî tu strana dibêjî? Tu dibêjî yani. E tu rext dibêjî. Ne. E wallah. Fehm dike ya? Dengderê? Fehm dike, xweş fehm dike. Ew bije asê xwe bîje. Erê. Bije xwe bengê bîje. Demê em Zorot bîje, cono tîne ser televîzyonê li berdinê, bije xwedê hawa asya li dawetê de. E. Erê ê te tu demek dibê hele ka Asya rûnê ji mir stranekê bêj tu kîja stranê jî dibêjî ji bo kêf xweş bibe. Keyfxweşiyê. Xwedê min vezê lêlêkî bîkê bîjî û ez serî zovolî dibîjî û elo go jê re dibîjî û ev ji kurkê delo te li vê bîjî tu noxle min tu li vê te elo vê bîjî ez bî heylo delal kurkê delal te li vê û min tu no vê û Tu xwe avê vexwe, xwînê vexwe şûna avê û. Xwedê heft sala tu bibî xulamê mala boyê min jî Xwedê dîsa nîgê min tu nabî. Tu ji bo wî dibêjî. Ez welê dibêjî ke bêje Xwedê Asya te ez nabê. Min tu li vê te ez nabê. Min got no salê got bêje kurkê delal te li vê min tu nabê min got salo welî ye. Min got ay Xwedê ji te re wila welî ye. Asya em dixwazin tu hinekî behsa Şirnexê bikî. Tu çend sal li Şirnexê yî, tu li vir hûn li vir çi dikin? Tu malbata te kî li dora te yê, zarokê te, xwişk û birê te, malbata te? Min ve ebî zoro hatî Şirnex. Erê. Malbata min ti kes bada nîne. Kurê min yê mezinê li xor de. Kur xolên min, pis xoletiyên min, ewên ewşkên bodo, xwehê min ên li Dêrgulê, wên li Qonûto, wê li Nîder û em sê xwe, çor xwe em Şirnex de bî, her du gundî duyê bî. Birên min jî yekê çûy Nîder û yek şevane wê li Berxwazî. Her du gundî ewşkên Dêrgulê ew jî rûniştîne wê dê. Hone tu kesê me li voda ne. Hey ne Xwedê bi em hemî xweşk û birê yekî. Eh em dîso geriş cîronê xwe me miyûnî em ji we rodîne em ji we neîşone ew jî ji me neîşone. Hekî mû boş bi her kesê ji mû çêtir bi. Hey mû ne boş bi her keskê ne boş jî bi. Boşî ser insonî ye, keyfxweşî ye. Ez ha dibîje min tu tişt nabê, sade min keyfxweşiya insonî li bê. Hemî tiştê xiloz bi keyfxweşî xiloz nabe. Eh, keyfxweşî gelek tiştê xweş e. İnsanetî. İnsan, insanetî. Ew jî hember hevî yanî yek ji te yek ji wî. Ebî zarokî Şirnex de heta nû min Şirnexî Ew aciz bînyo min nedîtiye, min jî yo nedîtiye. Meze dinyayê de ne me got zi şehîdû neke, em şerî nokî, me lew şehîdû heye. Ne. Îco tiştî gelek xweş e. Tu aneke tu ji me car de dengê te jî pir bilind e, tu bilind dikî tu dibê dengê min der û cîrana bira cîrana guh nedê. Tu aneke ji me re tu ji me re stranekê bêje Asya. Stranekî. Stranek gelekî ama kîjana Tu tu aneka a got delal bû ne? He. Îja ne ka dawetê bê ji me re. Ya dawetê ne dawetê jî min got. Kîja ma? Payîzo kî te got? He payîzo ne payîzo got nizan. Wa tu nizanî. Tamam demê. Tu niha tu li Şirnex dijî ne were? Tu li virî. Tu ji der û cîranê xwe gelekî xweş î, tu ji wan razî yî herê. Der û cîran jî ji te hez dikin gel gelek. Ma dengê min jî xwe xweş bû li her kesê ji min jî hez dike ne. Û Asya tu dixwazî ji bo jinê wek te, bo dayikê wek te, dixwazî ji wan çi bêjî? Tu dixwazî bangawaziya te ji bo wan çi ye, tu dixwazî çi ji wan re bêjî? Gotinê te yî dawî. Meze mû navê welê hevolê mû tengê bibîne. Hemû li vê fayî pîşiyo mû bi. Vêca ew jî demê emrê Rebbil Alemîn hat. Bi vê tengê di pîşiyo mû, bi vê wê fayê di pîşiyo mû, bi vê keyfê di mû, bi vê wê girî di mû, bi vê qehrê di mû. Çi bi emrê wî ye. Ha îro nexsîbê hewa hatî vê dê. Aynen. Hûn hatî vê dê. Me tey de ça gi ber xwe. Tişta ji me hatî me ji te re got û. Gelekî sax bî. Hûn jî ser serê me hatî, hûn ser çavê me hatî, hûn her sax bî. Gelekî Xwedê keyfxweşiyê bide umeta Muhammed em jî ti bo. Amîn. Xwedê Teala me serferoz bike. Gelekî Me di liqa qenco bibe. Gelekî sax bî mala te ava bi te her hebî. Temaşevanê hêja em vê heftê li Şirnexê mêvanê bernama me yê vê heftê Asya bû. Na Asyayê vî dengê xwe yê xweş Ew ê ji me re stranekê bêje, em ê bernama xwe bi dawî bikin. Heya heftekî dinê ji bernama Awazên Veşartî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Hoy dilê hoy dilê hoy dil hoy dilê min hoy dilê min Hoy dilê hoy dilê hoy dil hoy emrê min Dinya her hona be hoy dilê min hoy dilê min Dinya her hona bin can emrê min Şahê ecem robê oy dilê min oy dilê min Şahê ecem robê oy emrê min Tehtî rin mezin. bêrin mezin û can emrê min binde terazên oy dilê min oy dilê min binde terazên.